gelek gotin li ser dema gehiştina petrolê ji bo bendera cîhan têne kirin. Hevkarê min rawînîster ku ji bera piştras bike. Kal aliyê Tirkiye çi tê gotin ji bendera ceyhan ya Adanê rawîn bawayekî rasterast li gel min e. Rawîn ev dema te baş be petrola Kurdistanê gehiştiye wê benderê ya ne eger negehiştibe li gorî kesên ku kar dikin li benderê kengî digihêje. Nalinden baş hem Ligori Veziri Enerji Türkiye Alparslan Bayraktar hem jî Ligor daxînî ku ji Herêma Kurdistanê hatine nefta Herêma Kurdistanê vê serê sibê saat 7:07 gehiştiye vê benderê êdî gehiştiye Ceyhanê û dest bi bazarkirina qada navdewletî jî hatiye kirin. Ew cî ku niha dîmenan de dibînin bendera Ceyhanê ye ku bi petrola Iraq û Kurdistanê bi veguhestina petrolên ji me bu qada cîhanê bi navo denge li serbehrê helbete ew beşeke wê benderê hatiye çêkirin tesîs û sîstemeke gelekî mezin û ez bêjim piçkî jî dûrî qiraxa behrê hatiye çêkirin weke hûn di dîmena de dibînin ji xwe xeta boriyê jî xuya dike ew petrola ku ji herêmên cuda digihîje nava Ceyhanê li vira depo dibe pişta jî bi vê sîstema ku li ser behrê hatiye çêkirin ji bo ev kêştiyên mezin yên ku niha di dîmenan de jî xuya dikin nêzikî cihê pompekirina wê neftê ne bi saya wan tankerên mezin wan gemiyên mezin li bazara cîhanê tê te veguhestin helbet gotgotê û çûnû hatin û danûstandin û civîn li ser civînan gelek xebat hate kirin da ku carekê din nefta Herêma Kurdistanê bigihîje Ceyhanê ji ber ku di sala 2023 da li Parîsê dadgehekê sizayek ji bo Tirkiye dabû bi îdaya ku hem destûra bingehîn ya Iraqê hatiye binpêkirin hem jî peymana di navbeyna Iraq û Tirkiye ku di sala 1986 da hatiye îmzakirin binpêkiriye cezayekî giran li Tirkiye birî bû. Di wan rojan da Tirkiye rawestandibû hatina neftê dabû rawestandin lê li gorî daxuyaniyê ku hatibû wê şaxê daxuyaniyê ku hatibû kirin hate gotin ku piştî erdehê jî xetên boriyê xisar dîtiye ji ber wê yekê hatiye rawestandin lê herkes dizane ku di rastiyê da mesele ew krîza ku derketibû piştî biryara dadgeha Parîsê. Ji wê rojê vir ve hem Rêveberiya Herêma Kurdistanê hem Serok Neçîrvan Barzanî hem Serokwezîrê Herêmê her wiha aliyên din yên pêwendîdar hem digel Bexdayê hem digel aliyên Sêyemîn hewleke gelekî zêde didan da ku carekê din nefta Herêma Kurdistanê jî biherike Ceyhanê axir piştî ku di navbeyna Bexda û Hewlêrê da hemahengiyek çêbû peymanek hate îmzakirin û Herêma Kurdistanê jî digel kompaniyên gerdûnî yên mezin peyman îmza kirin tenê mabû ku veguhestina neftê dest pê bike wê yekê jî vê serê sibê dest pêkir beriya du rojan vir ve dihate gotin ku peyman hatine îmza kirin ew ê neft bête veguhestin piştî ku li nava Tirkiye jî bi taybetî jî hem li vê tesîsê hem jî li xetên boriyanekî destkarî hate kirin û kar û xebatên vê derê ji bo veguhestina neftê hatin amade kirin herikandina neftê jî hate dest pêkirin ji vê serê sibê pê ve tê payîn ku rojane derdora 230,000 bermîl nefta Herêma Kurdistanê bigihîje vê derê ev der helbet ne tenê bendêre li nava daristanê jî hevkarê me bila nîşan bide depoyên mezin sîloyên mezin yên Botaşê di nava vê bêjayê de hatine çêkirin axir devereke gelekî mezin û berfireh ev bendêra Ceyhanê ji ber ku porteke navdewletî ye bi taybetî jî yek ji navendên sereke ji bo veguhestina neftê li ser asta cîhanê ku bi taybetî ji welatên Ewropa gelekî ji vê benderê neftê werdigirin nefta ku ji Herêma Kurdistanê tê berdan li van sîloyên mezin tê te berhev kirin tê kom kirin piştre jî bi saya boriyan digihîje ser vê sîstema ku li ser behrê hatiye çêkirin rêya gemiyan jî li qada navdewletî tête belav kirin. Daxînê ku têne kirin hem Tirkiye ji vê yekê kêfxweşe bêguman hem jî aliyê Herêma Kurdistanê Rawîn îcal vê derê li stüdyo Şêxa Aborî hevkarê Mihemed Şêx Fatih jî li gel me ye. Nizam Şêx ka çi pirsiyar ji Rawîn heye ya ne ji ber ku dîd û nerîna Şêx gelekî aborî ye. Te çi pirsiyar ji Rawîn heye? Zor spas wala spas dikim nadîn her bijît. Rawîn em ê te pirsare lê bikim hîç ragendrawekî kotayî kompaniyê Botaşî Tirkî hebû li ser wergirtinê û birrenewte. Hiç
تانکەر و بار هەڵگری و کەشتیەکی نەوتی هەیە ئامادەبێ بۆ بارکردنی نەوتی کوردستانیا خودنا. بله حتی وی کلی به تایبتی جهیلا بو تاشه و تو داخلی نه هاتن رگاندن تنه وی سر سبیل سر حساب خواهی مدیا جواکی وزیر اوزه وزیر انرژی ترکیه داخلی یک رگاند لجهیلا بو تاشه و تو داخلی نه هاتن رگاندن کشتی خویا دکن هلبت برای افکار من جاره کدین وان کشتیم کو نزدیک سیستم و گوهستان نفته دبن جاره که دن نشان بدن بنن او کشتی حرکت دکن نزدیک دبن سرسبه دم هاتن ویدره هن کشتین دن جابون مزنتر کشتی جابون هنک جوی داره وقتیان دیاره هنکان بار خواه هلدان و جوی پورت وقتیان لیه نوجی هدی نزدیک دبن آخر چون هاتن که کو بو و گوهستان نفته لویدره دست بگیری هم دکارم بحثایی که بکن کو کشتی نزدیک دبن نفته هل دگرن و بار خواه جاره که دن نوا بحره. بەڵێ زۆر سپاس ڕاوین زانیاری زۆر باشە پێداین ئاگادارمان کەرەوە لەی لە هەر یەکەم گوژمەی نەوتەکە گەشتە بەندەری جیهان و کۆگاکانی عێراق و هەرێمی کوردستان ئاگادارمان کەرەوە ئێمە لە بەیانەوە چاوەڕێیەکەین پێخەسوومان لەگەڵ ناردووە لەگەڵ نەوتەکەیە ئاویشمان بە دوایە نەڕشتەوە بۆی نەگەڕێتەوە نالینە دەست خۆش ئەرێ ئەو جەمۆژی هەیە جەمەژی هەیە دەماکۆ تشتێک دەچن ئەم ئاوێ بدووی دادکنش بۆ کوڤەگەرەوێ جارێ مە ئاو دوێ دانەکەش بۆ کۆڤە نەگەڕێدی پەترۆل بە بەردەوامی وەکە چاوە چەم بۆ بەحرێ دەهەرکە پەترۆلا کوردستانێژی بۆ بازارە جیهانێ بەهەرکە و داهاتێکە باش بۆ نافخۆیا هەرێما کوردستانێژی بدەست بخە گەلێکی سپاسیا ڕەوین دکەن پێگومان دەدەمێت لە پێشدا بۆ هەر پێشهاتەکە مێجاردن هەرنجە